Laşê çar qurbaniyên Derya Îce giheşte Herêma Kurdistanê. Ji 35 kesên di Derya Îce de xendiqîn 15 kes ji wan xelkê Zaxo Duhokê ne. Jinek tenê bi navê Mahabat Îsmaîl rizgar bûye û evên dî xendiqîne. Îro di rêka xala Sinûrî ya Îbrahîm Xelîl re laşê çar qurbaniyan giheştin, sê xelkê Zaxo ne û yek xelkê Duhokê ye. Hevjînê Mahabatê Îsa û kurê wê Abdullah li gundê Deşmirê bi xak hatin spardin û Şoreş Ebdulwehab li Duhokê û dîsan jî Mihemed Hesen li Zaxo. Hevalên Abdullahê Zaro yên xwendingehê bi girî û zêmar qesta goristanê kirin da dawî xatir xwestin ji hevalê xwe yê qurbanî bixwazin. Ev hefteyeke em li Ezmîrê û em çûbîne ser wî deryayê jî pasaporta wî li merkezê şurteyê bo me pasaporta wî na û ew êkê xelkê rewan di Swêrê bû navê wî Kurdî Yaşar bû. Ew wî texsîrînek 11 neferê dimanî bin avê ve 10 biçîkin û jinkeke. Yani tenê îroke çar in. Çar meyînane ve işte 11 dimanî avê de. Çi dibêjin lê Çi dibêjin lêgeranî dibêjin dê pare lêgeranî ew jî heke me dît baş e me nedît çi ne. Heta hikmeta herêmê neyê de ser xetê çi îlac lê nabin. Em daxwazê serokê hikmetê dikin bête ser xetê va biçîka biçîkin biçîk hemî sê salî û 4 salî û 5 salî ne. Hêvî darin ew ji harîkariya me bikin. Ev em qedera Xwedê ye, ne bi destê keş me ye. Xwedê Teala cihê wan xweş kitin. Xwedê Teala efî bikitin. Çend mane ku heta nike çarenivîsê wan nediyar. Çarên mayîn. Ji vê xêzanê Belê xwarzayên min in. Yên Zaxo çend in? Pêk agehiya. Ew ji gel em zanin heşt in. Ji hêvîdarên cihê berwendîdar harî me bikin. Me ji hem jî bê desthilat in. Îroke laşê çar qurbaniyên Derya Îce giheştine Herêma Kurdistanê Tirêya Îbrahîm Xelîl re. Lê ta ku nûke çarenivîsê 10 kesa ji wan di Derya Îce de nediyar e. Selam Balayî Dengê Emrîka, gundê Deşmirê, qeza Zaxo.